Dadikeve zora we dibe, seba zora dibe. Dadikeve, dadikeve. Di bin dirûşma bi şano ji mirinê em jiyanê divejînin. Bi alîkariya Rêxistina Sûrî ya Geşpêdana Demokrasiyê, Koma Şano û Korsek Şanogêrî ji bo pêşxistin û avakirina nifşekî şanogêr li navenda Rêxistina Sûrî ya Geşpêdana Demokrasiyê li dar xist. Grûpê vê korsê 11 endam bûn ji zarok û ciwanan. Karê şanoyê wekû dihate nasîn li Rojavayê Kurdistanê tenê bi komên folklorî ve girêdayî bû. Lê îro ku tê xuyakirin koma şano derfet vekiriye li ber her kesekî ku xwe fêrî karê şanogêriyê bike. Fudûl cem hebûn bêm temsîl ewlo min gelkî eciband Staz Ebdirehman felen alîkarî mir kir gelkî em me nizanî bû tişkî bi temsîlê serahten yanî em hatin çavê me ve bû an em televîzyona dinerin carna em dilahizin tiştên xerîb yanî. Ji piçûkaniya xwe ve ez dixwazim kêfa min ji vî karê re tê. Wilo yanî min xwazî biz bikim. Ez hatim vê dê wilo min fursek dîtin û fursak yanî hêj gelkî hêja ez çi nabêjim li xwe bi. Min hat min gelkî xweş dît min xwe sehil dît yanî ewel jî min giran bû bi rastî yanî sehb bû sehbetê de hebû. Bes temrîn dû temrîn û israr wêk xwe pê berîkariya saz da. Bi rastî şan û bi xwe yanî destpêka yê ku ez hatê me yanî wek mewhîbe cem hebû kêfa min gelkî jor dihat yanî ez biçûk bûm ku dema ku meseln min çîrokin ê me yê berê dapîr û papîrê me ku digotin min dixwest ino ez va yanî kesên ku vê çîrokê dikin min dixwest ez yanî bikim ke qisetek. Dibên ino mesreh keşan û bi bi hizb ehzab re girêdayî. Ema hizbin partiya wilo yan wilo ev wilo nabî yanî keşan bi xwe hizbek ji halê xwe yî. Te mamoste gelkî xweş wî alîkariya yanî mezin kir anî wî wî hişt mifte da me hişt em bielimin û şano sehb yanî bes çilo malm marisê gitil bimarisînî wê sehl bibi. Nûênerê Koma Şano û rêvebirê vê korsê mamoste Ebdirehman kar û rewşa korsê bi şêwakî giştî ji me re şirove kir. Bêtir ev ev nifş ê em em me berê xwe dayê dê wek Koma Şano me raştî vî barî. Bi rastî ez wek rêvebirê vê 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 perwerdê ez pir kêfxweş dibim dema ez dibînim her ro Kesin hene xortin hene qîzin hene ew dipirsin tên ku vî ke yanî gi tevlî me bibin belkî nuha derfet nema yanî em gihane dersa pênca şeşa îro a şeşa bû lê hê 18 dersê me dimane yanî di programê me de 24 dersin ew 24 ders em ser menhecê Stanislavski ê navê wî navê wî kirî El Menhec Em li ser wê kar dikin. Yekem şanoya kurdî hatiye pêşkêşkirin sala 1962 wan ji bal mamostakî û çagertên dibistana zanistî li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê bi navê Al û Nezanî. Amadekirin û derhênana wê mamoste Fuad Reşîd Bekir bû û ji wê demê ta îro şanoya kurdî roj bi roj pêş dikeve. Canda Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.